وحتى ما خناس كير عمري خو ما خلاص كير چی اولی چیا چیه چیا Hostayê Kurdê Diyarbekirî Ahmed Sur navê xarina Kurdan ku li ser vê carna nîqaş tê kirin, bi vî awayî tahrîf dike û ji zemanê berê çend numune nîşan dide. هنگ دبی کلفتا که حامله بوی گریه نگریه آگر ندی چوی ویا جرا چکریه یعنی ابرا ام به هاوی تشکی افسانویه یعنی وقت ابراهیم آفتی نواگر هنگ جدبی شوان چیه آگر جارد تنه بویه تو توری وان دا چه بوی توی اف دو کریه لو دری دل چیه چه بارات بویه پلی وان گردی ناو لا فخصی چکری حتی ایرو سر mesele ustatiyavi, zedetiyavi, çekirnavi daha pejdatçıyavi hati ve merhale. Hostayê Kurd li Stenbolê ji hosteyên din ciyawastir xarina çî hazir dike û bi bikaranîna hin malzemeyên cudayên wek goz û fistek, bala xelqê jî dikeşîne ser xarina Kurdan. Taksim'den geliyorum. Sürekli hastası oldum. Ez jaliyê Texsîmê hatim vê derê da ku çî kefteya ku Ehmed Hosta çêdike bikirim. Ehmed Hosta malzemeyên gelek cida bikartîne. La matameke xweş û cida ya çî kefteya vê derê jî din heye. Tabii biz aldığımız zaman kilo hesabı alıyoruz. Ev xarina Kurdan ku li Bakurê Kurdistanê bi taybetî li bajarên Semsûr û Rihayê gelekî binavdenge, lê belê niha bi destê hosteyên Kurdên wek Ahmedî Diyarbekirî li aliyê Tirkiyê jî gelek belavtir dibe. Erjanda, Kurdistan 24, Stenbol.